Serkirdatiya hevbeşa Yeketî Niştimanî Kurdistan û Bizava Goran li Mekteba Siyasiya Yeketî kombûna xwe ya asayî encam da. Di kombûnê jî de çend pirsek gengeşekirin û hizr û boçûnên pêdivî derbareyî wan pirsa alûgorkirin ku girîngtir jî ev ne. Yekem, Serkirdatiya hevbeş tekîd li ser wê yekê diket ku referandûm û serbexweyî û damezrandina dewleta Kurdistanê mafê rewayê xelkê Kurdistanê ye. Li bin sîbera madeyê 11 rêkeftina siyasî di navbera Yeketî û Goran piştevaniyê lê dikeyn û ku tê de hatiye. Êk, her dolarê keftine li ser wê yekî ku mafê çareyê xwenivîsînê û ragihandina serbixweyî mafê gelê Kurdistanê ye. Pêdiviye berheviyên hemele ana bo bikin bi encamdana referandûmê jî. Ev babete babetekê niştîmanî ye û li bin sîbera berjewendiyên bilindên gelê Kurdistanê li Parlemanê Kurdistanê êklayê dikin. Ya duwê jî her dolarê keftine li ser encamdana referandûmê li deverên Kurdistanê yên li derveyî sinorên Îdara Herêma Kurdistanê. Duwem, babetên pêdivî bê jiyana xelkê Kurdistanê û baştirkirina rewş û jîn û jiyare û dirustkirina rewşa darayî û aborî û ji tewerên serekî yên girîng ên kombûnê bûn. Sêyem, rêkxistin û baştirkirina kargêriya xwecihî li sinorên parêzgehên Silêmanî û Helebçe û îdarên Germiyan û Raperîn bi têr û teselî danûstandin li ser hate kirin. Ji pêxemet wê yekê jî ku ew girêkên li beramber bi cih înana rêkeftina di navbera her du welat de destnîşan bikin û mîkanizmeka pêdivî bû bi cih înanê biryarê li ser da. Herwesa di tewerekê diyê kombûnê jî de biryar da hemahengî û harîkariya her du la bihêztir bikin û kombûnên serkirdatiyê di berdewam bin û dê demekê nêzîk jî de kombûna bihê dê encam den.